Şereke şereke Cegerxwîn ji ber bêje. Şereke Cegerxwîn. Divê şereke Cegerxwîn ji ber bêje şereke Cegerxwîn. Kîjan bêje? Ama kîjan bêxem nake. Ji bo zikra bînê carê wilo cema. Ama ez ê ya qereçî ez bêjim. A a. Rokê yeka qereçî reş û pêxwas û birçî kendûl kevn û zîvarî bi destredarek çinarî bi jin zîrab û pîr û req dev û lêv û rû bi deq keça wê ser milê wê ser jêr bû hingilê wê derewa kir hemî bêol di ber pişta wê de pol Mêr û jin nava gund lê bûna kom wekî kund. Her yek jê re tiştek bir, pîrê fala xwe vekir. We çi got wê got tew, fala pîrê tev da rew. Paşî hata mala ma, ka geştûr ser sala ma. Min jî daye kênek ca, wê re hişta polê xwe. Polê kevnî pir xweşik, Tê de hebû sê qulik, min tiliya xwe danî ser, pîrê xwe ketke ser. Bîra weke melke mot, nêrî polê paşî got, Ey Seydayê Cegerxwîn, fala te weke dûre bîn. Te barekî pir giran daye ser xwe bê govan. Ev ne berê yek û du, dev jê birda besa lo. Ji boy bar û karê te, hemî kes ne yarê te. Kurmanc tev da mêr û jin, ev jî ji bo na te dijmin. Ev jî ev ji bo na te dijmin, te divê ku ev bin mêr, xwe danê text û tac û zêr. Bi yek can û dil û deng, digel dijmin bikin ceng. Li ser çiya bibazin, heqê xwe tim bixwazin, ji Kermaniyê ta Fûrat, Mûsil bigirin ta Xalat, yek serdarê xort û jêr, li cem rûnên çend wezîr, ji boy Kurda Kurdistan, ava bikin dibistan, da bixwînin keç û kur, çêkin top û balafer. Xwe dawarê qend û baş li pêş leşker bikin marş, wek Seydayê Cegerxwîn bikin qêrîn û hawar û serê te sax. Saet xweş saet xweş.